Hevpeymaniyek ji pênc partiyên siyasî li Kurdistana Îranê hatiye ragihandin. Pênc partiyên siyasî li Rojhilatê Kurdistanê hevpeymaniya xwe ragihandine. Armancên me yên sereke û hevpar di vê hevpeymaniyê de, têkoşîna ji bo hilweşandina Komara Îslamî ya Îranê, pêkanîna mafê çarenûsî yê Kurdan û avakirina saziyek neteweyî û demokratîk li ser bingeha îradeya siyasî ya neteweya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Hevpeymanî ji Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, Partiya Ciyana Azad a Kurdistanê, Partiya Azadî ya Kurdistanê, Komeleya Zehmetkêşana Kurdistanê û Rêxistina Xebata Kurdistanê pêk tê. Deka nivîsa daxuyaniyê wiha ye, Gelê têkoşerê Kurdistanê, partiyên siyasî yên Kurd û Îranî, şervan û têkoşerên azadiyê li seranserê welêt, Tevgera siyasî û neteweyî ya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bi dehan salan e ku bi awayekî rêxistinkirî û berdewam li dijî serwerî û dîktatoriya rejîma navendî ji bo mafên xwe yên neteweyî û siyasî têdikoşe. Piştî şoreşa 1979 û hatina Komara Îslamî ser desthilatdariyê, Kurdistan bûye kada şer û navenda sereke ya têkoşîn û berxwedanê li dijî vê rejîma zordar. Kurdistanê ji bo têkoşîn û berxwedana xwe gelek nirx daye. Şer li ser Kurdistanê hatiye ferzkirin, bi dehan rêberên siyasî hatine îdamkirin û kuştin, bi hezaran çalakvanên siyasî di zindanan de şehîd bûne û hatine kuştin. Me li ser bingeha dîroka têkoşîna xwe û pêwîstiya bersivdayîna rewşa siyasî ya heyî ya li Îranê, Hevpeymaniya Hêzên Siyasî yên Kurdistana Îranê îmze kiriye. Li Kurdistanê me enerjî û rêzên têkoşîna xwe kirine, yek hevpeymaniyek siyasî îlan kirine. Armanca sereke ya vê hevpeymaniyê, ku piştî danûstandina nêrînan û sebata meydanî di navenda diyalogê ya hevkariyê de hatiye damezrandin, ev e ku tevgera siyasî ya Kurd li Îranê bêtir pêş bişe. Armancên me yên sereke û hevpar di vê hevpeymaniyê de têkoşîna ji bo hilweşandina Komara Îslamî ya Îranê, pêkanîna mafê çarenûsî yê Kurdan û avakirina saziyeke neteweyî û demokratîk li ser bingeha îradeya siyasî ya neteweya Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ne. Ji bo piştgiriya têkoşîn û nerazîbûna hemû neteweyên Îranî li dijî Komara Îslamî di vê konaxê de, em tekez dikin ku pêwîstiya hevrêzî û têkoşîna siyasî û meydaneya hevbeş di navbera partî û rêxistinên sivîl ên Kurdistana Îranê bi rêxistinên siyasî û sivîl ên li deverên din ên Îranê re heye. Em alîgirê avakirina veguherînek demokratîk û berfireh in û bingeha her hevkarî û hevpeymaniyek bi partiyên din re di naskirina mafên neteweyî yên neteweyan, qebûlkirina demokrasiyê û redkirina her cure dîktatoriyê be. Em baweriya xwe bi parastina jîngehê û edaleta civakî, mafên wekhev ji bo jin û mêran, xurtkirina hilbijartinên azad, misogerkirina mafên bingehîn ên hemî civakên etnîkî û olî li Kurdistanê û avakirina pergaleke rêveberiya demokratîk li Rojhilatê Kurdistanê tînin. Di heman demê de, hewl didin ku li Îranê sîstemeke siyasî ya demokratîk û laîk ava bikin ku mafên civakên etnîkî û olî yên curbecur ên welêt garantî bike. Em vê erkê xwe dibînin. Em bawer dikin ku yekitiya siyasî, lihevkirina partiyên siyasî û têkoşîna wan a hevbeş di meydanê de şert û mercên xurtkirina pozîsyona Kurdan di hevkêşeya siyasî ya her tim di guhereya Îranê de ne. Ji ber vê yekê, em amade ne ku bi hemî partiyên siyasî yên li derveyî hevpeymaniya xwe re ew hevkariyê bikin û hemî gelê Kurd vekswînin ku tevlî hevpeymaniyê bibin. Hevpeymaniya Hêzên Siyasî yên Kurdistana Îranê 22 yê heyva du ya sala 2026 an.